Xeleka vê carê ya bernamê rojane me terxan kiriye ji bo rojaneya masîgirekî di nava deryayê de da ku bizanîn ka ev masiyên têne nava bazaran de çawa berdest dibin, bi çi şêwe têne girtin. Ji ber vê jî dixwazim bi rêya Sêmilê biçime ser bendava Mîsilê. Demjimêr çarî spêdê ye. Ew amadekariya dikin û bi başî berheviyên çûnê dikin. Niha jî dema çûnê ye. Ev dem ji bo danana talha û havetina tora demeke gelekî baş e. Ev e bendava Mûsilê ye. Bo dema deh xulekan pitire belemê ve berev cihê mebest çîn. Nabîtin ne denge deng û ne jî ronahiyek bête helkirin ji ber ku masî hejê nakin û jetrevin. Ji ber vê jî Motorê belemê hatiye vemirandin û bi rîşe û hêza zend û baskan belem tête hajotin. Çend torek hatine danan û êdî pêdivî bi demî ye ta ku masî bikevnê. Her ji niha pilên germiyê daketine û di nava deryayê de jî sarmayeka bihêle. Me vêga torê xwe veday, em ê deh deqê dî ser ve çit em ê matê têgerin û kî rakin û masî bi şev mişe be lê va avê zehf e û bi roj nîne û şolê me hemî bi şev e em saet şeşekê tên heta spêdê saet şeşê di avê de ne bi şevê heta spêdê. Hîn çi dem tora danin? Tora em ê teqrîben saet şeşekê heftekê danin, danin rakin, danin rakin her mesela nîv saetê saetek em radikin û danin. Hîn çend tora danin û dirêjaya va tora çend e yanî dirêj in? Dirêjiya tê 200 metrî ye û wek dibêjin em deh teqrîben rojê deha ve din 12 heta 15 tora. Hîn çi cih zêdetir yanî masî pitir kîrê kom bîtin? Pitir dêma belê va qesa dêmê dikitin. Di bendava Musilê de gelek belemên masîgiran dikevine pêş çav. Her êk bi curekî mijîlî peydakirina pariyê jiyanê ye. Takemercê nêçîrvaniya masiyan jî divêtin masîgir melevanekê baş bîtin û şarezayî jî di girtina wan de hebîtin. Torê tu hey pitir kîrê vedidin? Çi cih in? Masî qesta çi cih dike? Çi cûre masî navê dikevine tora? Xwedê exlebetê kevta torê şebota vêka û wekî dibêjin masî hemî qesa belê vê dike dêmê bi şev bi roj nîne bi roj çend hereke çend nîva avê û bi şev ve hemî belê vê mewcûd e. Em ji tên ji merxe pata spêdê di avê de ne. Hîn çend cara bi şev û roja de tora veden û radikin? Teqrîben deh cara 15 cara vê hînê re. Baş ev masî dikevîtê weznê wan çend e? Biçîk in, mezin in? Xwedê xal weznê wê nîv kêlo e, sê rib'e kêlo e ket vê hînê re teqrîben. Mebesta min nuke em ê li dûr şebeka xwe dizivirî û tu bi motorî herê deşûlî eve tu bû we dikeyî û çi dibêjin ev ê ji pê Xwedê wekî dibêjin em tê de digerin da masî be'cit çi dixwe li torê didin. E. Çend diş lêva nibjim yanî behriya dîre nuke tora me. Tora me teqrîben nîzikî 20 meter e heta 15 meter e. Her toreka ji van hatiye tehavetin, dirêjahiyê wê di navbera sed ta ku 200 mîtran de ye. Gelek cûrên masan di avê de hene. Diyartirîna wan a, naqor, cewir, şebot, şixat û masê karib. Nêçîra masiya şarezayiyek pê divêtin yan her kesek şêt bîte nêçîra masiya? Xwedê rastî wekî ku dî lazim mirovî tehemil hebit. Şoleke mirovî lazim tehemil hebit. Û em şehrezayî bo divêt rast e. Bes ba tehemil jî bo divêt. Baş ev ev biçîkîn çi liken hîn ber den yan çawa? Den dît havîn evê hekê. Baş ew bîtenê çîra Newris ez bijim gele ca Newris tên tayre Newris tê tin. Herê tayre. Baş e bab û bapîrê te her ev karet kir. Xwedê hema eger bavê xwe bîm semak heta vê gavê ez biçîk. Nuke piçek dinya sar dibîtin zivistana hîn çi dikenîn her berdewam in. Belê. Ne sar e di vê avê de. Xwedê rastî gela sar e. Bes ba mecbîr e ma şolê me ev em niza çi şolê dî bikin. Hîn piştî van masiya ji vê re digirin hîn kî ve diben çawa difiroşin? Xwe dem bidine bi kurê bi kur ji herotê mewcûd ez tihariye saet hefteke mewcûd e dilêrî. Hîn rojane çend demjimêra tavê de dimînin? Xwedê herekî dîv zewqê xwe ye. Şef memnû kiriye hikûmetê û vê gavê jî herekî dîv zewqê xwe bes ya ber. Rojê texrîben tu çend kîlo li vê re digirî? Xwedê rojê zan cana 20 kîlo, cana 25 kîlo. Niha jî dema bêhnvedanê û xwarina pariyekê têştê ye. Ji bo vî karî jî dar têne komkirin û agirek tête hilkirin û xwarin li ser tête dirustkirin. Ez şolê masya dikim. Ev teqrîben nêzîkî heft sal ez şolê masya dikim. Teqrîben emrê min 13 sal bî heta vêka. Û em saet teqrîben pênc îvarî çin behrê de pênc îvarî heta spêdê saet şeşekî. Şolê me bi şev e. Û belemê te ji hemî pismam û wek dibêjin pismamê min in û birayê min in û mirovê min in. Xelkê xelkê kemûna exlebetê wan e şûliyan ser behrê ye, ser masî girtinê ye û wekî girtina wan jî cana hereke heye, cana nîne dîv herekê ye. Bes hindî baran lê biket hereke heye. Ji kevin de were mezina gotiye biçîta mas ya dê tar bîtin an ku hîç karekê bê mandîbûn û bi zehmet derbas nabîtin. Bi taybet jî di werzê zivistan û sarma û baranan de peydakirina pariyê jiyane nava deryayê de kareke bi sanehî nîne. Lê hevrikiyên jiyanê ji bo peydakirina pariyekî ji bo zarûyan van nêçîrvanan neçar ketin di werzê zivistan û sarmayê de jî sîngê xwe bidene deryayê û karên xwe rojane derbas bikin. Niha jî demê rakirina tora û komkirina masiyan e. Her rojê risiq bi corekî ye. Her masîgirek ji van hind rojan 20 kîlo û hind caran jî ta zêdetirî 100 kîloyên masiya digirin. Di vê bendavê de gelek masîgir hene. Hind ji wan ji pêkhate ereb in. Lê biratî viyaneke baş navbera wan de heye û pêk ve li ser vê avê mijîlî nêçîrê ne. والله يا تقريبا صار لي تقريبا 15 سنه بهالشغله اي والله نبدا من الصبح ونخلص حد التسعة إيه والسمك هذا النوع اللي نصيده يعني شبوط وشخاط وكاريبي Et niha de karê masîgirtinê çawa ye? Aya rojane hîn çend masiya digirin? بيام الصيف شرك والله ما نطلع البنزين تقريبا هسه شويه صار زين يعني صار له كم يوم تقريبا زين. Piştî ku hemî torên xwe radikin, dîsan berê belemên xwe didine meydanka firotinê. Hind kes hene, dema ku masîgir vedigerin, ew masiyên wan hemûyan bi kum jê dikirin û bi rêya trombêlan ji bo Sêmêlê û Dihokê vediguhêzin. Azad çi ne? Tamasê lawî ne? Bo min behsê hinde bike yanî ev masiyetê nevêrê çi cûr in, tu çawa jê dikirî, tu çawa dibey? Dê şixat dibêjinê biçîk heye şixat heye û hemrawî ye bijinê şabot hemrawî her du kin karibê hey Sê navê dijî hene, sê çar navê dijî hene. Dodiyê hey. Ev ne. Çend kes bû tam dikarî li vir masya digirin? De teqrîben ji pênc belema heta deha. Rojane. Rojane. Baş. Wextê tu ji vir dibey tu kî ve dibey? Te hinde kesê taybet hene tu bo dibey tu bo dikana dibey? Min dikana hel sêmêlê dikan bê din. Çêkirî dikana bo dikanê dibim dikana xwe. Dikanê difiroşim. Çend sal e karê te ev e? Ez dibêjim pênc sal in dirustî. Ev pasê de te virê zêdetirê yanî weznê wa kêşa wa çawa ye? Weznê wan ji rub'a kêloyê kêmtir jî heye. Heta 10 kêlo, 15 kêlo jî karib heye. Şabot heta 4-5 kêloyî heye. Ama asan e. Masê şemiya mezintir te li virê kirî çend bû? Bijim 14 kêlo karib min kiriye. Curî 14 kêlo 15 min kiriye. Şûka digirin yan jî her tora? Ne bi tora. Tora. Bazarê ma ser ke sist e, germ e, çawa ye? Û dê nîne şol. Yanî kêm e hereke kêm e. Firotina wan kêm e. Firotin kêm e. Girtina wan? Girtina wan jî kêm e. Carna baş e, carna kêm e. Xelkê dûkî zêtir hez çi cûrê masiya dikin? Şebotî berevtir. Hemrayî. Xwarina wî ya çawa ye? Xwarina wî gelek xweş e. Ji hemî masî xweştir e. Baş. Rojane tu çend kîlo li vêrê ji va masî gira tu dikirî û tu dibêye Dihokê û Sêmêlê û. Xwedê teqrîbî ye ne kamil. Carna sed kîlo ye, carna 150 ye. Bes mişekil hemî şikil e. Carna 200 a gelê biçîk şixatî. Carna jî 20 30 kîlo ye, 40 kîlo ye. Paşê jî welatî tên van masiyan ji masîfiroşên bazaran dikirin û diben û her yek ji wan a bi corekî masiyên xwe dibijêrin. Bendava Mûsilê ne ya bêçavdêrî ye, belku sansureke baş li ser e. Nêzîkî 500 masîgirên ku li ser vê bendavê nêçîrê dikin moletdar in û rê pê hatiye dan li gorî rênman masiyan bigirin. Lê ji bilî van jî rêjeyeke zor hene ku destîrî pê nehatiye dan û vî karî dikin. Hejmara van nêçîrvanên ku bendava Mîsil de mijîlî nêçîra masiyan e, hejmara wan a çend in û aya van ev e hin resmî? Muletek pê hatiye dan ku nêçîrê bikin. Rastî zor spas destpêkê bû vê delîvê eve eko bijin psiya ku geleko giring e. Eve ne ser ostê Porzge û Duhokê yon Sikirê Mîsil eve ser ostê Kurdistanê hemî. Me kombûnek bû li gel Cenobê Wezîr û çandin jê derê di avê heftiya borî roja sêşembî yanî em têr û teselî ser vê sekterî axiftîn wek Komela Somanê Masa li Kurdistanê. Me plan daye vê ku dê ço van sikrêt mezin welê ket ku em berhemî jê bînîn ku îtîmada me ser bî. Îtîmada me ser derve nebî, ser welatê dewrûber nebî. Yanî plana ku boş hatiye danan. Me daxwaz kiriye 10 heta 15 milyon têşkil masyo kar bî berdene van sikrêt mîsal da zêde biçim ku em hemî zanin ke piştî van guherînê seqoy corê kar bî şebotî hatiye xwarê gelek rêje wan hatiye xwarê. Yanî em şên bêjin me vekolîn jî kirîne îhtîmale not sadeyê bûye şixat. Binê Cresser Gibilio îngilîzî ev newekê nîye piştî pilo germê bilind bûye seqoyê dinya hemî em zanin. Me ji more bes dihûkê 504 fermî yê tey. Îhtîmale ne fermî. Ev li bendava Mîsil Bendava Mîsil. Belke tu bihê bendavê Terêma Kurdistanê îhtîmale nêzîkî 2000. Baş ev nêçîrvanê tenê ta çend şayne beşê pêdivîş masî bo parêzgeha Duhokê ji bendava Mîsil dabîn ken. Wek şêweyekî giştî li ser ostê dinyayê daîmen nêçîrvan rolekî girîngî heye pêdiviyê xelkê. 70 sedê berhemê goştê mosû em neşin bêjîn mosû tenê jî zîndewerê te avê hemî mosû ne û rûbiya ne û kiroyê fişe we ev e. 70 sedê berhem ji wê rê tê. 20 sedê ji projo tê, 10 sedê ji derve tê. Teke dewleto berhemdor nebît. Heke berhemdor bî îhtîmal sih sedê li projo tê, 70 sedê ji nêçîrvano tê. Dinya hemî yo me jî nefs holetê. Yo me gelek tê em neşin bêjin 70 bes Ew plana te behs kirî li gel Wezareta Çandinê û Jêderên Avê. Eger ew plane cêbicê bibîtin em şên bijîn li bendava Mîsil, em şên beşê pêdivî, masî bo parêzgeha Duhokê û hindek cihê dî dabîn keyn. Em şên ne bo parêzgeha Duhokê bi tenê bo Herêma Kurdistanê bo Iraqê hemiyê. Bo Iraqê hemiyê bo çimku nûke Wezareta Avdana Iraqê bi moleta no dete projeyê qevesa. Yê rost nî çimku li mistayê avê tu rîborê tu wan doyê hatiye xwarê. Terkîza anaseyên madeniyê jehroyê ji zêde bûn. Me furseye wek Herêma Kurdistanê wek parêzgeha Duhokê nuka furseye em wan corê sistemê proje qevesa doy nedivî sikrî de berhemê bideyxin bo pêdiviyê xwe berhemekî paqijê saxlem bo Herêma Kurdistanê bo parêzgeha Duhokê her wesa bo Iraqê hemiyê. Em şên û hindek totî ne sohid hindek bijin Weberhîner pilon heye nukeyê bin dîrosê de. Ev cûrê masiyê ku li bendava Mîsil derdikevîtin ta çend tê tendurist e, tama wî, xweşiya wî, cûrê wî. Boştirîn of ser ostê Iraqê hemê bendava Mîsil û Porzga Dûkê ye. Boştirîn of. Gelek û paqij e ya bi eyd ye. Ew mosyo berhem tî boştirîn mos ye. Çi nexweşî nînin, çi tom û nexweş nînin, çi êş nînin. Ev ev ku bijin Xweşhalî ve ma dibêjin çi êşê vegir nîne mobeyno mosê. Li serê şa enî sansurek li ser bendava Mîsil û nêçîra Masya heye. Taybetî di werzê xerzî û qedexekirinê de bo wek te behs kerî nexweşî û jehrayîbûna masyan. Belê nûke hemî sala sê heyva qedexekirin û girtina masiyê heye. Ew jî bo zêdekirin û werzê ku bijin tekathurê ye. Zêde dibît ew masî taybet kar min gote te yo ji rêjoyê zor û kêm bûy. Şabûtî her wisa em men'a dikin û qedexe dikin girtina mosyo moyê sê heyva. Hinde corê co dîk pilo germî ye. Hinde co meselen êkê sê heta êkê şeş hindek co pozdeyê sê heta pozdeyê şeş ew dîf eyd ye. Ew jî hevkarî li wezaret û çandinê gel dom û dezgehê mîrî gel komelo mosyo me nîner heye li wê rê. Nînerê komelo mosyo ew berpirs e li hemî nêçîrvanên mosyo li parêzgeha. Werên we taybet bi wan nêçîrvana hene? Ço çênobît meselen me gel wezîr û çandin jê der û vê jî oxift me gotnê ev meselen divyo meselen. Bombo kor neynin, kehrebê kor neynin, şebekê hîr kor neynin çimku mosî û hîr yo tê de ew mosî heke xwarin nemo mesela foytoplankton, zooplankton xwarinot tabiî nemot û vê de ew dê mosî mezin mosî biçik xwe do nemirî. Ber hindê nuk ev rênmoy hemiyê teyn ev xwe li wezaretê çandin jî derkevtin û me jî wek komela somonê mosî me gotine cenabê wezîr çandinê jî deyê û vê. Ew jî yo pê xweşhol bû rastî got em dê serşûl keyn vê planê û hîvîya xwe ya ku bijin hîvîya me ew e ku hemî dom û dezgeh hevkar bin ku vê vî jêderê û vê giring em şên kar bînîn bo berhemînana hemî zîn deverê to vê ne bes mosî bitine çimku ez gel hem dênînim bes mosî bîn çimku dinya hemî nû kes Şiyanda heye hindek berhema zêde kin bendavê de. Gelek ji şiyonê teyn heta nûkeyeke mûvçît sehketê heta hindek cûrê rûbiyonê tê de hey. Mano tê de jît em şên çêkeyn. Cûrê kiroy fişe, cûrê wextê sermayê em şên selemûnê xwe dankeyn. Çimku pilo germê tê te neh pilo germê û rêja oksîjeno şilkirî di ovê de bîte 8.6. Me dî fehsên me kirî. Yani çor heyva heyva do 15 11 heta 15 sê yani von çor heyva em şên heta trot binê trot semûn em şên xwe dankeyn qevesko dilwêrî.